Li gundwarê Şamê firokeyên rejîmê bajarokê An-Nasiriyê bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin û hate diyarkirin got şeş sivîlan jiyana xwe jê dest dan, di nav wan de zarok hebûn. Her wiha firokeyên rejîmê bajarên Dareya, Xanişîh û Dêrelxebiyê topbaran kirin, di nav pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li Cebeheya Teybayê Rojhilatî bajarê Meedamiyê. Her li gundwarê Şamê Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê re li navçeya Qeleman vedan û hate diyarkirin got neh ji efserên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li bajarê Zebedanî Artêşa Azad da diyarkirin got 20 cekdarên milîşeyên Ebûfedil Ebbas li derdora bajarê Zebedanî di kemînekê de hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva pêşketina hêzên rejîmê li bajarokê Esalê li wir dan. Em ê li gundwarê Şamê bimînin û vê carê li bajarê Quney tira hin jê derên ji nexweşxaneya Abazadan e diyarkirin got encama pevçûnên yên li gundwarê Başûr de diqewimîn. Bêhtirî 40 ji leşkerên rejîmê gihane nexweşxaneyê di nav kuştî û birîndaran de. Her wiha odeya ragihandinê ya leşkerî li navçeya Bakur da diyarkirin got Artêşa Azad balgihên rejîmê û milîşeyên şîyî li bajarokê Xan Ernebê û bajarê Elbeas û girên Kirum bi avêştokê topbaran kirin û hate zanîn got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin.